Azadiya Demokratiya Êzidiyan PADÊ li Silêmaniyê, em wekî partiyeka Êzidiyan em vê dagîrkeriya dewleta Tirk ya faşîst û hevkarê wan şermezar dikin ji ber bi leşkerê xwe û top û bombebaranê êrîşî li ser xaka Kurdistana pîroz dike, hedef û armancê wan ne şervanê di azadî ne, ne girêlay serê çiyan e. Eva 1400 sal e ev fikrê qirêj dimeşînin li ser miletê Êzidî û miletê Kurd. Kurdistanê dixwaze Kurdistanê tune bike. Çiyayê pîroz bigire, Kerkûkê bigire, Şingalê bigire. Ev xeta sinûrê çar dewleta dixwaze hemî bi dest ve bîne. Ev jê re xewn e. Heta şervanê di azadiyê û girêlay serê çiya heta dawiyê bedêla jî bidin wê tekoşîna xwe meztir bikin. Wê axa Kurdistanê biparêzin. Em weke civaka Êzidî, hikûmeta Iraqê û ya herêmê şermezar dikin. Çawa li ser axa Iraqê û miletê Kurdistanê vê êrîşê pêk tînin û hevkariyê dikin û li bêdeng in, ka wijdan, ka ehlaq û banga me bo civaka Êzidî bêdeng nemînin, em jî piştgîriyê bidin şervanê di azadî, mertalê zindî û mitleqa banga me bo miletê Başûr bi giştî, gêncê di wan, kalê di wan, dayik û xûşk, mamhostay ayînî, wê dînî, alê siyasî, hemî rêxrawê Kurd, Bêdeng nemînin ji ber êrîşê hatî ser Şingalê, Kobanê, Efrînê, Kerkûkê wê li ser wan jî bê meşandin. Baş bizanin hilwestê dewleta Tirk û Îranê Şingal dagîr bikin û Kerkûkê û hemî xaka Kurdistanê hişar bin, bêdeng nemînin. Ji ber heta leşkerê dewleta Tirk û Îranê li Iraqê hene, dewleta Iraqê bi cidî nagirin ji ber zanin li bê îrade ne. Ji ber her carekê hevdîtina bi Iraqê re û bi Îranê re çê bikin êrîşê xwe xurttir dikin. Gelî miletê Kurd, gelî roşinbîra, gelî hemî hizbe siyasiyekan û şervanê bi sîhê sala li ser Kurdistaneke azad jiyan bikê, canê xwe didin. Ne pêwîzî wene hûn çek bo wan hilgirin, ew pêwîzî wene hûn aqil wergirin. Bi dîroka Kurdistanê bifekirin, bi hezarê sala hûn li bin koletiyê de ne. Bes besa niha roj roja serhildanê ye. Bes bera hûn jî êketiya a gelan xurt bikin û bi aramî jiyan bikin. Û gelî miletê Êzidî hûn hemû zanin kê hûn kuştin û kê hûn hiştin. Banga me bo we ye, bizanibin ev 23 sala ye Berêz Abdullah Ocalan li zindan e. Ev bê heft heşt sala hevdîtin nebûn. Bi berxwedaniya dayika û berxwedaniya wan însanê li ser Kurdistanê li zindana de ew tecrîd şikandin hevdîtin çêkirin. Pirsa hera berî li ser Êzîdxanê bû. Hûn jî bi wijdanî armancê wî û mamê Êzîdxanê Mam Zekî û tifaqa ew ê li tifaqa Êzîdxanê digera pêk bînin û banga me bo gêncê Rojava ê li Kurdistanê jî heye. Ji ber berxwedaniyeka mezin tê meşandin li Rojavayê Kurdistanê. Hûn jî ji bîr nekin Arîn, Avesta, ew lava ya çeleng ew kî û ne kî bi sedan canê xwe dan Kurdistana Rojava. Ev banga me bo gêncê me yê Rojava ê li Başûrê Kurdistanê. Hûn jî rabin ji wijdanê xwe bipirsin. Bêjin gelo ev şehîdê li ser xaka Kurdistanê xaka Kurdistanê Rojava canê xwe dayîn li ser kê bû? Bêdeng nemînin. Ev însanê canê xwe didin hemû li ser Kurdistana azad bi aramî jiyan bike.